Dawa me sonuçlanmış nabe. Dawa me her carê ertelemîş dikin, engela dixinê. Gelek hinke evuqat li vê dawa me nikare têkeve. Dawa me ya newêrî ya ditirsê ya tê wan ditirsînin. Li ber wî hawa em jî divê bira qedî zû zû dawa me açixlamiş bibe. Dawa me a vê re jî îlk wextê nû agir bi pê ket go got li dîreka pê ketî dîrekê tetaşê pê ketî têl têl li bingê ev du ketî agir bi nav genim ketî agir lê zêde bûye. Îja rapor jî gişû were girêdan zaten vê şeva ceyran hebû. Ceyran hebû em ji vê re rûşandî bûn ceyran hebû. Wextê nû agir pê ket ceyran hebû. Rapora ewilî got te daş resmiyetê jî çî kirin resmî qazete û televîzyonê falan gişûga got ceyranê te daşê pê ketiyê. Vê aşama îca çî bû? Îca go go anizî anginî anizî anginê jî tişkê sonuçlanmış nekirin. Rapora dida go go anizî anginî. Rapora dida go anizî anginî li li wê re jî tişkê sonuçlanmış nekirin. Îca rapora siya go çî ki brûsk brûsk erdê ketî li nav genima re agir pê pê ketî. Şeva birûs tune bû, zaten ne ewr bû ne çişkin bû, birûs tune bû. Hewa şîdetî bû, zaten wextê hîn berî agir û zaten agir û ba bi hevdûr çêbû. Keşîf pir dereng dihatin. Keşîf, keşîfa hema a me, a me keşîf ewrî kes nehat. Hew sadece hat kuk salanê hat qeblo nerî. Hat ê qeblo nerî zaten çikê Çinarê bû. Savciyê ê Çinarê şandin. Hat wê ra savciyê Çinarê go go vay qeblo şewitî, go way qeblo bûngê hevdû ketî, îza wê belî çikê wî belî. Go ji vî dîlegayî li te daşê ji qeblayî. Li pê wê jî ji bo hemen Wextê agir nû pê ket zaten wê wê şeva pir qaybê me çêbû. Her kes ser mezeleyê xwe bû ya ya ê ê hîn çikê wan morgê re bûn. Ê hîn miriyê wan morgê re bû ber devê xesta bû. Ê çikê li ber wî hawar teda jî wê acîleta wê wê anar roja ewrî bû seyê sibê ekîbê xwe xwe yanî ekîbê him ê mayîza xwe him ê Ê çinayê şandi wan tîrekana ada zeye guştûk nûrê de giş kirin, nû têlê nû lêxitinê, nûrê têlê kevn guştûk qut kirin, avêtin, ê din pê vekirin. Rasa anizî angînî bi bira derxin meydanê. Ey brûsk bi bira derxin meydanê. Halbikî tiştê werê verre pê wer dike stê te taşê derxin. Dawa wan derxe meydanê hera kî yê, hera çi yê, ji çi pê ketî, agir ji çi pê ketî, ji ku pê ketî. Re bira dawa wan derxin. Ma ne yek in, ne du duyî, deh heb in. Ê min du dun in, ê Emero du dun in. Van giş du do du don, giş coto coton e. Ê tiyê min yek e. Em dê bira derkev meydanê, derkev çîkê. Em ji bo gencê xwe û xortê xwe em edalet dixwazin û heta anka jî em di wî tişta em vegerine. Em dixwazin kî bira vî tişta derkeve ortê, kî sûçlî bi sebra derkeve ortê, kî dû vî tişta bi sebra dîsa derkeve ortê. Yanî dayikê me û bavê me yanî canê wan pir êşiyayê. Heta anka jî hîn jî dêşi. Yanî ez ez xweşika du hev bira me, canê min jî pir dêşe. Yanî ez dixwazim kî bira kî dû vî tişta bi yanî erkî TEDAŞ bi bira TEDAŞ derkeve, erkî tişkî din bi, erkî divê îşte brûsk lêxistiyê wer bûye bira dîsa derkeve ortê. Yanî ez tiştê dixwazim bira edalet yanî bira edaletê saxlamîş bikin. Parlamentê ê vanê mîletvekîlî vanê mezin bira giş yanî top bibin. Çunkî vê olaya tişkî ne hindik e, tişkî pir mezin e. Deh gêncê me di vê olaya de. Di vê olaya di can da aîleyê wan perîşan bû. Yanî vê aciya di hundirê wan di wê şeva me di wê şeva de me agir me dît ama yanî ê me cilka Birê me wan wenda bûyê, birê me wan ketî binê erdê, heta anka jî wê aciya em di hundirê xwe dikişînin, wî agira jî di hundirê me de yê. Em dixwazin, em dixwazin bira yanî parlamentê mezin, mîletvekîlî falan bira giş ba me be, bira giş wer destekê bidin me, bira vê olaya örtbas bira nekin. Yanî em edeleta genciyê xwe xurtê xwe em dixwazin, em tişkî naxwazin. Agir ji Tobniyê derket hatin li wê derê şivanê Tobniya agir xwe gihand wan pezê wan û şivanê wan şewitîn. Şivanê Tobniya du hev sê çar hevgede bûn dikirin gazî eman digot ji bo Xwedê em şewitîn me xelas kin. Gencê me gişa xwe li wan qewimandin. Gencê me çûn du hev şivan avêtin ser traktorkê revandin xelas kirin. Du hevşivan jî terka pezê xwe nekir di nav pez dişewitîn. Heya ku vana bilî pez ketin wa gêncanê tobiniya ji nav pez derxistin revandin, agir dora wan sarmîş kirin. Ketin nav genmê yê bi qamayê mezin dibe ê sert buxday bû û dora ji 30 40 dolim buxday bû û vana jî kê dûmanê dora wan girt bi motorê artiq reviyan, motor li dîwarê benda kevira xistin û êdî nikanîbû bireviyana. Û xwe li nav genim xistin, reviyan dora wan agir sarmîş kirin, gencê me giş şewitîn di nav agir de bûn komir. Gedê min navî Sînan Devîran bû. Layê xwe min navî Resûl Yilmaz bû. Du heb mala xezûrê min layê Emer Yilmaz, Rêzan Demir, Remzî Demir her du jî wefat kirin, ew jî di agir de şewitîn. Va deh heb îsanê me Giş di rê vî agirî de û vî agira jî temamê îsana bi çava diyê ji ceyranê daketiyê. Vî agira bahatiyê li ceyranê li hev têl hev xistinin têlê seksanê donema Uzal dihîn li ber ceyran qurmişkî di seksanê têlê kem bûn. Têl de giş nebûbû dîregê kem bûn. Ondan sonra têl gewşek bûn wextê ba hat têl li hev ket û agir ketî ji gundê Tobiniyê 25 heb şehadê canlî dînin. Yanî vî agira ji ceyranê ye. Ê dewletê îhanet bi me kir, dewletê tiştik neda me û hatin walî hatin vira xwe dan qarşî walî gundiya ku te meytê me ku me bi teqsiya revandine ku yardima me nehatine ku ambulans anîn serê cadê sekirandine ku we helîkopter neşandine we tu yardim ji me re nekiriye bi wa teqsiyê biroz ve wanê xerxûte me her carê du sê cenaze davêt ser hev me digihandin xesta. Gedê me giş bûyî hawî şewitîn, gişa digo av, em diçûn ser wan, digo av, me dikir nedikirin, îja me av jî digotin avê vexwe wê bimirin, me gihandin xestê hinik birin Çinarê, hinik birin Qiziltepe, hinik birin Mêrdîn, hinik birin Mazîda Şûra, yanî dewletê xwe zemanê yardimê de negihandî me û heya walî hat gund jî Milet xwe da pêşiyê got Sayîn Walî got me ji ser gotiyê te telefona me venekirî, te yardim bi me nekirî, got teyarê me te teyare neşandî, got te erebe neşandî, got esker nehatinin, got miletê me giş bi kendî îmkanê xwe yara liyê xwe qaçirmîş kirine, gihandine xesta. Dawa me jî ebûqat dibê hûn dawê vekin te hûnê bi ser di ceza bixwe. Temamê miletvekiliyê Mêrdîn zani, Faruk Kiliç zani, layê Fahmî Fahmî Adak layê wî zani, ondan sonra walî zani, qaymeqam zani ez deh cara ez çûmin cem wan min reca ji wan kiriyê min gotî sayın bizim yani şikayetimiz iletmişi Cumhurbaşkanı bikin. Cumhurbaşkanı jî kê çend caran min ji cîmerê ji dîlekçe şandî dîlekçeyê min giş gêrî vegerandin. Hiç yardım Hiç bir şey me tu yararlanmış nebûne. Ama derdê me derman nebûye. Şu anda dawa me bîle venekirine. Ev hîna hefta ke yenî abûkatê min dawa vekiriye. Her carê wexta kim jî tê 50 abûkatê TEDAŞê pêr tên, du tabûr esker pêr tê. Nahêlin kesek yanaşmîş bibe em derdkî xwe derman bikin. Em bibê gedê me we şewitandine hûn çima heqê me nadin me yaw. Welle Xwedê heqê me nahêle. Yaw welle TEDAŞ zulmê li me dike. Yaw ev veya zulm dewlet bi mer dike yaw. Ma em ne wetendaşê we ne. Pora siya îca dibê birûs ji şewat hatiye yanî giş jî derew. Ez jî daketim jandarma û esker û sawcî li wê dera bû. Min got sayın sawcî min got vallaha billaha min got yemin ediyorum çocuklarım üzerinden min got yemin ediyorum min got ne benden yana ne TEDAŞ'tan yana min got bak hepiniz hepiniz çoluk çocuk sahibisiniz. Min got Bu ben var ya çocuklarımız önünde de var ya yemin ediyorum, o şimdi de yemin ediyorum. Benim gözlerimin önünde telden ateş çıktı, yere düştü, ondan sonra ateş çıktı. Bu ben hiçbir şey size demiyorum. Eger yani beni anlamayan, bana, var bana inanmayan umarım Allah'tan onlar da aynı kim ne yanlış kalem imza atıyorsa onlar da aynı o acıyı yaşarlar. Ha savcı olsun, ha hakim olsun, ha TEDAŞ olsun, ha kim olsa olsun, ha babam olsa. Kim yanlışlıkla e, dürüstçe yani bu şeye inanmıyorlarsa ben kendim inanıyorum. Niye inanıyorum? Ben kendi gözlerimin önünde pencerenin önündeydim. Pencerenin kolunu tutmuşum yemin ediyorum. Ben camın önündeydim. Yani ben bu şeyi yani kendi gözlerimle görmüşüm. Ronaya agir bû. Me me hew milê agir 300 metrî avê pêşiya min. Agir avê pêşiya min, ya nav wî agiray wî pêşiya min. Min çû li nav wî agirî hist. Min nav agir hist, agir avê min û motorê wî dera xwedê hemû dest dolim şûba nîskayê hat pêşiya min. Û ez ketim nav şûba nîska. Ketim nav şûba nîska ê agir avê canê me giş şewitî û motor xwe li motorê avê. Min xwe motorê avê min xwe li erdê da. Min xwe li erdê da û rabû ja bûya wal erdê ma. Erdê ma agir ja di mer derbas bûyî, di mer derbas bû dawiyê ja li miletê me ê ê nav şûba wan ê nav Îkîncî û Garis û ê nav pîvaza wan. Ewana îja milê nerî ewana giş gaziya me re hatin. Di gaziya me re hatin û hatin cil milê min vemirandin Ya gişa baz da go wele miletê me nema. Go pir yanî go pir çewitî. Û go car wê xurtûma hey li hev geriya û go agir ser peziqî her çendî fer bike hey ya wa ji bîskê agirê kîlometre hat avêtin. Tê car hatin a vana ja giş vana ja miletê me hatê avê me avêtin motora avêtin tê taksiya hey me avê taksiya me ja manî me avê ser motorê motora me a hemdillah. A Hemdullah, Hemdullah Demir. Ma avê ser Çamurluk, ma anî nav pîvaza min wir avêtin. Min wê dera avêtin, el wê dera kaz kaza min, haw hawa min ê. Evê la haw zû min rakir xesê, la zû min rakir xesê, ez mirê. Evanê el wê dera ma. Gêrî anî motorê hey, ma avêtin ser motorê, ma anî li vira ber meze ber gund hey, ma avêtinê dormîşê. Ma avêtine dormîşê, dormîşê jan birine xestê. Min birine xestê welê ez wî hala de bû, tu birûsî me nedî. Yanî birûsî me nedî, bine ewla wê, ez ê tekrar car vê. Ewla wê elmal bû. Ewla wê ba rabû. Birû mirûsê ew mew tune bû. Ji nişka ba rabû ew bakî wa têvî wa normal gû rabû. Ba rabû û rabû jar wê ara neyê. Û di wê ara de ceyran çû, ceyrana me xwe çû. Ceyran got teq û ceyran çû, weke de 15 deqa çû, wî teqa ceyrana işaret kir û vemirî. Du sê yanî deh deqa wan bû nebû, mirî têreka ku a ku agir tomiyê kir. Têr ketibû ser hev. Têra têra êvarê ser me da mezelê wan ê bi tomiyê. Têr ketî ser wextê car ceyran çû car da ya tê ser hev dûrey Tu şer bik agir jê dere. Wî wî agira ketî nav mezin nayê pûç û paraxa û agir pê ketî. Û wî bi waysto ke nav ya îja wî agiray du kîlometre avê têla me. Yani sukura qarşî avê têla din ha. Awerê bû. Ewa heta mirinê ez dawecî min. Bine qoz qozema avay tawik mirîşi key heza kûçiki. Kûçiki wetê dinê em wetandaş e. Yani îro em giş wetandaş yani em ne yabancı ya vir de em wetandaş e. Û îro em giş yek in. Îja ez dawecî min hiqûqê va însana hiqûqê me heye gere bi erdê neteqe. Va ez ketim vî hala. Va yanî vî eziyeta min kişand ez vî hala de beriya ser xwe bû elhamdulillah çok îhtiyacam tişkî tune bû. Min va ger ez vî hala de yî gere dewlet gere fer bike miletê me gere gere yanî temamî miletê me miletê me vê hiq û hiqê va însana gere bi erdê neteqe. Hey ceyran bi. Hey fer bike em bivê way divê TEDAŞ'ê wî birûsike. Divê hinka pêvdanî. Gerek dewleta me ev dewleta me gere viya va huquqê va însana gere bi erdê nete gere derxe. Ew kane ema em nikanin. Ez di normal wetandaş dikim. Yanî dewlet kane. Wextê birûsî jî wî zani birûsiki. Wextê hinka pêv danî jî zani pêv danî. Ceyran jî bi zani ceyranê. Îja gumana me havê durumê vay tobinya. Qemerê wan heyî. Qemerê wan rêya min da, rêya min da, rêya min da. Go avayî, go avayî qemera, go ji ceyranê ji bilîzkê agir divê pir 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 dikeve erdê. Qemera way belûyî divê pir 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 dikeve erdê. Dikeve erdê ya ber agir ji wan ji bilîzkan re pê dikeve. Ê mirî ez bûm yanî. Yanî wê çaxa ê mirî ez bûm. Yanî birîcî navê min îla kiribû gotibû Evdirezaq Demir Ela ya tê rehmetê di. Cayê qîna navê min dinyê bû. Û rabû ja ê vanê di jî heyî. Ê û mezelê min jî kola bûn. Dawiyê ja sê roja pê hîna anû ya telefonê ayla min dikin. Divê wele vay sax e, vay sax e, vay normal e, hîn wî rehme nekirî. Înşele Yanî tişt pê nayê. Û va ê min jî va ez vî hela de me. Sêrekê min jî heşt keçik in û lawik in û ez û pîreka xwe ne. Û giş a mezin 15 salî yî. Bira va ez jî di vî hela de me yanî ne xwedê yî. Û wanî jî hiqûqê merev erdê biteqe yî. Yanî hiqûqê merev erdê biteqe. Gere yanî her kes tema xwe ser vî îşa bizekire. Gere va însana Gere hiqûqê wan bi erdê neteqe gere tişkî bivêje.